Belê îman dem ya baş bîtin. Diyar e ku em bêhinvedana serê salê dayne. Dewam li dewam dezgehên hikûmî hatiye rastandin lê zêdebarî vê çendê jî Rêveberiya Giştiya Tenduristiya Parêzgeha Duhokê çendîn tîm pêkî nayne da ku di rojanên bêhinvedan de xizmeta welatî û nexweşan bikem. Taybetî ez behsê danana vaksînê dijî koronayê bikem. Her wisa encamdana pişkinînên taybet vîrusê koronayê ve. Mêvaneke min hev jî hêja Doktor Sekvan Hesen e û berpirsê nexweşiyên vegire li parêzgeha Duhokê mezetirê avêtin. Doktor fermo vêrê ji kerema xwe. Doktor eger ji kerema xwe bişê behs bikey hawlatî çawa şên vaksînî wergirin van rojên bêhnvedan de û dîsan behsê pişkinînan jî paş dikey. Belê, vaksîndan berdewam e li rojên bêhnvedanê li bajêrê Duhokê li Perwerda Rojava dewama spêdê û ya êvarî vaksîndan berdewam e. Spêdê saet neh heta saet êk û êvariyan saet du heta saet şeş. Her wisa li Parka Newroz li bajêrê Duhokê berdewam in dewama spêdeya. Li bajêrê Zaxo me hey spêdeya li Nexweşxana Bêdarê û êvariya li Koçka Hunerî ya Zaxo. Her wisa li Kertê Sêmêlê Nexweşxana Gulan li dewama êvarî vaksîndan berdewam e. Fe her hawlatiyekê bivêt vaksînê wergirît, şêt qesta van ciha bikin li demê rojên bêhnvedanê. Belê, mîkanîzmê wergirtina vaksînê çi ye? Welatî pêşwext divêt navê xwe tomar biketin yan her dema viya şê serdanê bike? Nexêr, pêwîst nake çi tescîl bihête kirinê. Bes dê hewiya xwe an mistemsekekî qanûnî dê li gel xwe bit û seredanê ket û hemî corê di vaksînê yê teyên şêt wergirîtin. Baş e. Sebaret bi encamdana pişkinîna koronayê nûke her ew heye wekî berê? Li rojên bênvedanê enca pişkinîna Covid 19 berdewam e li Rêveberiya Xweparastina Saxlemiyê li dewama spêdeyan. Spêdê saet neh heta saet êkî nîvro. Her kesekê Guman xwe hebît yan nîşanê di korona hebît şêt seredanê biket û pişkinînê biket. Her wesa li nexweşxanê di me di vekirî ne. Nexweşxana Tengavî ya li Duhokê, Nexweşxana Azadî pişka hewarhatinê. Her kesekê nîşan lê hebin em şên sampila lê wergirin pişkinînê bikin. 24 saeta pişkinîn têne kirin? Belê. Baş e. Sebaret vaksîn heta nûke amar li ber dest hene çend ji sedê xelkê parêzgeha Duhokê vaksîn danaye? Em şêm giştî bêjin nêzîkî 25 ji sedê xelkê Duhokê vaksînê wergirtî. Belê hêşta ev rêjeya kêm e. Vê pitir xelk qesta cihê di vaksîndanê biket û vaksînî wergirî da ev rêje bilind bît. Heta ev rêje negehîte astekî bilind 70 80 sedê em neşên bêjin vaksîn dê karîger bit û rêkar bît ku kontrola vê petayê biketin. Duhokê Kêmiya vaksînî ser hilda heta nokiyan jî berdewam vaksîn têtin. Vaksîn berdewam têt û hemî corê di vaksînê yê teyn û zêdetirî 50 cihan me yê teyn bo vaksîndanê û heta rojê bêhnvedanê jî vaksîndan berdewam e. Baş e, zor spas doktor, spas bo malbata te, deste xweş bin. Bêguman parêzgeha Duhokê wek doktorî amaje pê kirî, xelk di rojanên bêhnvedan jî şên hem vaksînî werbigirin hem pişkinînên taybet bi vîrusê koronayê ve bikin ku çendîn cih li seranserî parêzgeha Duhokê hatine destnîşankirin. Dest xweş hevkarê Mesûd Mihemed ji Duhokê.